Me de heval Yûsif a dixtorê bêterî ma li bajarê Tirbespiyê. Di vê mijarê de ez karim bêjim her her karek programek jê dê programê sewaldarî jî heye. Wek programê ji xwe dênin hinek jê mehane ne tet'îmat in. Gerek xwedî sewala pê karibin wî programê pêk bênin yanî. Nexweşiya herî niha girîng e ew nexweşiya bijinê de qotik, kurdî qotik û bi erebî bijinê de gelek navê hene demiye, rumeyma, navê wê ilmî antroksîmya ye. Ew nexweşîk tirs yanî metirsîn ser ser sewala heye ji wê nexweşî. Şireta min jê ew nexweşî gerek ew bi xwe emrê yanî tet'îmê şeş heyv in. Her sal her wextê çê dibê hinek jê mesela dibê destpêka xwarinê rast ev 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 fiştegalî rast e lê telqîhat vê her şeş heyva bin. Nexweşî gelek bi gelek cûrê hene yani gelek rengê hene. Berxika dixin bi emrê biçûçik neqeba yek û 15 roj yek jê neqeba 15 û heta bi çer heyva. Û yek jî mesela wextê guhertina xwarinê ji ji nerm li hişk ew ji hişk li nerm lê dixê û rengek jî heye jî li guhana dixê. Tiştê ev di herêmê de ev in. Nexweşî rastî gelekî bihêz e yanî qewîn e. Tet'îmat gelek pêwîst in ku xwedî sewala pezê xwe bitamînin. Xwedê ji xwe îlac vê nexweşiyê re îlac ti wateyên îlacê nîne. Tet'îm tiştê herî rast ew bono bitamînê her şeş heyve. Û tet'îma bes ez dixwazim tişkî bêjim wek şaştî heye nav xwediyê sewala de berxikê emrêya rok û do tên tet'îm dikin ev şaştîk e. Berx vê zêdeyî 15 roja emrê emir bidê heta karibe vê derziyê lêxê. Ya duduwam Tiştê ez karim bêjim sewal wextê dibê zêdeyî nîvî di avzbûnê de gerek ev luqah bileqihê ji bo dê fêdekê û nefs û berxik jî ya di urê dê de jî karibê ji vê tet'îmê fêdekê. Gotinê yanî bi navê wê ew tesemum demewî yê dibêjinê de navê nexweşiyê bi erebî tesemum demewî nefsa vê nexweşiyê ye ji ber Ev zêdeyî sê sala em di vê wekî dibê vê ziwayî de ne sewal menetayî pir kêm e yanî. Yanî meneta wê gil kêm bûye. Alem hema çi dibîne dixwaze hema pezê xwe êm ke. Li vir de guhertina êm carna wek dibê bi şeklekî ne wilo tedrîcî yanî ev nexweşî jî dike. Ziwabûn gelek dewra xwe lîst yanî.